Naha vê êvarê di medya haberê de hevseroka kecekê besî hozat tevlî bû hin agahî dan di derbarê İmralyê de bawer dikim hin derdorên ku bi dewleta Tirkiye re di nava tifaqê de ne rast ev agahî ji AKP nehatiye lêbelê hin kesên ku bi AKP re di nava tifaqê de ne agahî anîne ji kecekê re ji derdorên pekekê re berê ku ez basa besî hozat bikim wextê ku em di weşana Ronayî TV de bûn xeber hat HPG gerîlayên me helîkopterekê Skorsky xistin di derheqê vê de ya rastî hê nûçe neketî ajansan ev weke deqeya dawî nûçeyekê lezgîn e ka li ku derê xistine ji hema ji we re bibêjim paşê em derwasê daxuyaniya besî hozat bibin çünkü ka giring e dibêje li girê bihar ê rojavayê Zapê helîkopterekî hatiye xistin helîkopterekê Skorsky beriya hefteyekî jî helîkopterekî hatibû xistin dîmen jî hatibûn parvekirin ji xwe ev sê me hin hêzên gerîla ji hewa ve êriş dikin ser baregehên dewleta Tirkiye zirarên ciddî didin wan bi dronên ku bi xwe diafirînin ez ji we re dibêjim helîkokurt lêbelê ev xistina helîkoptera Skorsky ya dewleta Tirkiye belkî jî bi cûreyekê dine yani ew jî li gorê xwe füzeyên taybet hene ez nekevim naberê ji ber ku ez ne pisporê askerî me tenê agahî bidin we ku hêzên gerîla li girê bihar ê rojavayê Zapê helîkopterekê Skorsky xistin ê aydê dewleta Tirkiye ev bûye jî vê êvarê pêk hatiye û hûn kesên pêşîne ku dibin xwedî vê agahiyê hevseroka Konseya Rêvebera Kecekê Besî Hozat anî ziman ku dewleta Tirk dixwaze tejîta li ser rêzdar Abdullah Öcalan bike mijara bazariyê û çi got em nêzîkatî û polîtikayên wiha kirêt qirêj dibînin em nêzîkatiyên wiha bi tundî red dikin nalet dikin bi tu awayî rêbertiya me nikare bibe mijara bazariyê ev bi tu awayî nayê qebûl kirin pîvana demokratbûnê derketina li dijî tejîta li İmralyê ye dibêje Besî Hozat hevseroka Konseya Rêvebera Kecekê Besî Hozat wekî din çi aqifî çew aqifî di van rojên dawiyê de hin agahî gihîştine berdestê me em giring dibînin ku vê yekê bi raya giştî Kurd re parve bikin niha li gorî agahiyên ji çavkaniyên bi ewlê hatine hin kesên nêzê Erdogan dibêjin eger ji bo me hûn vê yekê bikin em ê bihêlin ku birayê Öcalan piştre jî pey derpê parêzerên wî pê re hevdîtiran bikin lêbelê ji bo em bihêlin hevdîtin çê bibe divê destpêkê vê yekê bikin yani vê tawîzê bidin wê tawîzê bidin filan bêwan na Besî Hozat basa naveroka tawîza nake dewleta Tirkiye ji PKK çi dixwaze kîjan tawîzan dixwaze ev êdî divê were lêkolîn kirin bi vî rengî agahiyên cûr be cûr têne çavkaniya ku ev agahî jê tên elbet saxlem in em kesên ku agahiyan bi vî rengî radgihînin jî dizanin ji nêz ve nas dikin bi salanê polîtikaya bi Erdogan re dimeşînin helbet em vê pir giring dibînin yani vê rewşê em dixwazin raya giştî jî pê bizane bi rastî jî polîtikayekê pir nemerdane ye li ser rêbertiya me tê meşandin rêbertiya me ji bo xwe digot ez rehîneyekî di destê dewleta Tirkiye de me rewşa xwe wekî rehîne pê nasê dikir nêzîkatiyên bi vî rengî bi salanê hene me her tim digot Besî Hozat dibêje me digot li ser rewşa rêbertiya me polîtikayeke wiha ya şantajê polîtikayeke bazariya nû tê kirin yani mînakeke ku niha van hemiyan dest nîşan dike jî ev mînake yani rewşa rêbertiya me dikin mijara bazarê polîtikayekî wiha nemerdane bi rastî jî tu sînorên wiha exlaqî huquqî nas nake elbet em nêzîkatiyên bi vî rengî polîtikaya wiha pir qirêj dibînin red dikin ez vê bi eşkere diyar dikim dibêje Besî Hozat bi tu rengî nabe ku rêbertiya me bibe mijara bazarê ev qet nayê qebûl kirin huquqa dewleta Tirkiye di qanûnên xwe de diyar kiriye mafê herî xwezayî mafê herî rewa û qanûnî ye ku rêbertiya me bi malbata xwe re bi parêzerê xwe re hevdîtinê bike ev di huquqa navnetewî de jî hatiye nivîsandin Tirkiye jî ev peyman huquqa navnetewî îmze kiriye mafê herî xwezayî mafê rewa qanûnî yê rêbertiya me tînin dikin mijara bazarê eger hûn vê yekê ya jî wê yekê bikin em ê bihêlin bila rêzdar Öcalan were bi birayê xwe re paşê awqatê xwe re hevdîtina pêk bîne Besî Hozat dibêje tiştekî bi qasî vê yekê nemerdane tune ye ev tê watiya heddê xwe nezanîne niha li İmralyê huquqa Tirkiye ya navnetewî hatiye binpêkirin 26 salin li İmralyê sistemeke tecrit û işkencê heye dewam dike dibêje Besî Hozat li Pakistanê êrişa xwe ku jî 8 leşker mirin
ایریش لباجارو که بانو هاته کرن هرمک چیایی لسر سینار افغانستانه بویه هیلینا کومن رادیکال اسلامیست لگور ارتش پاکستان دسته که 10 میلیتان هولدان بکن لشکرگی که لشکر و مالبات وان لیدمان پاش میلیتانان وسایت بمب بارکری لدیواری در دور خستن ده انجام ده 8 عسکر و هزیم پارامیلیتر مرن دشهر ده 10 ایریشکارجی هاتن کشتن به تواهی رایدار دیار دکن 341 کس بریندار کنه کما جیش محمد برپرسیار ایرشیل خواگرد و دیار کرد وان خساره که گرینگ دانه ارتش پاکستانه جیش محمد لافغانستان پرورده به چالاکین خوال پاکستان دیگه پیشتی که طالبان ده طبقه 2021 ده هات سر دستلاتاریه لپاکستان ایرش زده بون شانده مجلس باجر یا کرکوکی لانقره هوانو لکرکوکی چما والی نای هل بجارتن ریبری چما نای هل بجارتن حقیقتا چما نای دیار کرن halbuki 7 کرسی de desti Kurdan dane. Amanı karındına vakada valiye kel bijirin. Jiber nakoki wan ye nafxoyi. Lugori nuçi aroj nuse pişti civina despek ya meclisa bajir ya Kerkukê ku 11 tirme pekani. Rekan Cuburi vekili vali Kerkukê tevê endamên eniya Tirkmenan ê meclisa bajir ya Kerkukê li ser daxwaza dewleta Tirkiye çû Tirkiye. Şande li Enqereyê ne diyareka kengî vegere. Jwa şangerên Kurd gavekî girîng yew Kurd tê avakirin saziyekê nû ya Kurdan e weşanger yani kesî ku pirtûkan çap dikin redakte dikin dixin nava civakê wan di nava xwe de saziyekê nû avakir înisiyatîfa weşangerên Kurd komxebata xwe ya duyemîn li dar xistin biryara avakirina komeleya weşangeran da înisiyatîfa weşangerên Kurd komxebata xwe ya yekemîn di navbera 11 gulana 2024 de li dar xistibû komxebata duyemîn jî doh û îro hate li dar xistin civîn bi hevkariya tora xebatên Kurdî hate li dar xistin weşangeran de her du komxebatan de li ser pirsgirêkên xwe yên darayî, edîtorî, redaktoriyê li ser zimanekî nivîskî hevgirtî tekîliya di navbera weşanxane û pirtûk firoşan de li darxistin û birêvebirina pêşengeh û rojên pirtûkan belavkirina berhemên Kurdî de gelekî nîqaş kirine di nava xwe de xuyaye dûr û dirêj hevalekî mij di nava wan de ye tim agahî dide min ji wê derê di komxebata nû de weşangeran biryar da komeleya yeketiya weşangerên Kurd ava bike êka li ser xêrê be ka em bibînin avabûna yew Kurd wê faydeyekî çawa bide kesên ku pirtûk diweşînin yan jî çawa dikare fayde bîne ji xwendevanan re kesên ku pirtûk dixwîne piyasaya xwendinê a Kurdî Ethem Barzanî beriyan Ahmed derheqî wî de bernameyekê çêkiribû û dixwaze tevlî hilbijartinên Başûrê Kurdistanê bibe dixwaze partiyekê siyasî ava bike gelo tesîra wî wişqa hebe ji neviyên Ahmed Barzanî birayê herî mezin ê Barzaniyan ji ber vê yekê dixwaze maf dibîne ku tevlî hilbijartinan bibe bandor li pedekê bike û hukm li Rojava li Başûrê Kurdistanê bike heqî her kesî heye tevlî bibe ka derheqî de biryara girtinê hatê dayîn çima kî derxistiye rêveberiya hewlêrê pedeke di derheqê Ethem Barzanî de yani kuzenê wan e yani derheqî de biryara girtinê dane çima ê bila nekeve hilbijartina bandor li partiya me neke wekî di sûçî wî çi ye halbikî îslamîst e Ethem Barzanî li ser biryara di derbarê Ethem Barzanî de rojnûsê nûçeyek belav kir li gor ajansê asayişa hewlêrê di derbarê Ethem Barzanî de biryara girtinê daye biryara girtinê ji bo hemû xalên kontrolê deriyên sînor balafirgehên do ku hewlêrê hatiye şandin berî niha çûyîna hewlêrê li Ethem Barzanî hatibû qedexekirin Ethem Barzanî diyar kiribû ew ê li dijî astenkirina ketina wî ya herêmê ya dibin kontrola pedekê de giliyê xwe li Dadgeha Federal ya Iraqê bike ev biryara girtinê hewldanekê ji bo Ethem Barzanî hem gilîneke û hem jî nekeve hilbijartina eger carekê din neyê betalkirin di meha dehan de wê li herêma Başûrê Kurdistanê hilbijartin werin li darxistin Ethem Barzanî jî ragihandibû ew ê beşdarî hilbijartinan bibe Ethem Barzanî ku ji bo hilbijartinê Parlamentoya Herêma Kurdistanê lîsteya namzetan amade dike neviyê Ahmed Barzanî ye li herêmê bi qasî xwe bandor e ama mîvanê ku tevlî weşana min wê demê bû gotibû pir bandora wî tune ye ji ber ku di dema xwe de seroketiya Hizbullahê kiribû alîkî wî îslamîst heye
لبل نها جبركو اعتبار اسلامیست هنکی کم بیه لروشات ناوین جبر داعشی جبر هزندن القاعده فلان يعني جناب حزب الله هنکی خراب تبلی فکرن تزانین نهاد خوازه پارتیک اولدار محافظه‌کار و همجی نتوه پرور کردی آوا بکه و انسانان در دور خود کم بکه چخواست بسرد که بهم نزانن اما اگر بسرد که بهم ضرر هری مزن دده پدکی ایران دستک دده اتم بارزانی ام وی زانب نوچه کدن هیه در حقی موچه یا باشوری کردستان بیجیم موچه حوالی می باکوری کردستان بفهم نکن یعنی معاش چما باسا معاش تکن معاشین پیشمرگین روش کی دده حتی نه يعني بحزارا پیشمرگین روش او زاروکن می روجاوی کردستان آنینه جالی هزین تایبت یه اوی و هاتم پرورده کرد ناوی چیه؟ احمد سروک وزیری بری داوودوغلو احمد داوودوغلو هزین وی هاتبو پیشمرگین روش پرورده کرد جا پرورده خواست دو قطاندنه جا وظیفه پیشمرگین روش چیه؟ اوی کمیسور دادن سریخه وظیفه آن چیه حقیقتن؟ معاشی خود دکرن به هزاران گنجمه روجاوی سرش بول کامپا نمینن کامپین پنابرن چونه بونه پیشمرگین روش یعنی جالی قانونی و تو ستاتیو هم تونه معاشی خوان جی دولت ایراقی دگرتن حتی بریه دومهان اف دومهان معاشی وان هاتیه برین کی دیده؟ باشوری کردستانی پدکی مجبور معاشی وان بده وقتی که معاشی وان بده پرش کده ایتی برین جی بچیوه جی قرکوه جی سفریوه تی برین و دادن پیشمرگین روش وظیفه پیشمرگین روش چیه؟ بالیکاری دولت ترکیه سینوران کنترل بکن به حوالبندی دولت ترکیه او رین کو بر به چین پاراسن این مدیه ده چنوان داره کنترل بکن و هبونا خو دیار بکن اجوره بیجم سبب دسبه دولت ترکیه زوره کی پرمزن پدکی بکش بو بکی به نواشر پدکی پیشی وان گنجین روجاوی ایکوش بو پره هاتنه بونه پیشمرگین روش پیشی اوی وان بره بکی نواشر اوی یک بی یک ورن کشتن و کینو نفرت بکه به نوا کردان و بفکرن زاروکین ما گنجین ما روجاوی دنوا پیشمرگین روش ده وقتی ورن کشتن به گلین گریلا ایدی دجمناهیا کد که به نوا کردان هم بفکر و چه آبه بیجا کره تلیخز کره مکشت کچا تلیخز کچا مکشت نوان دا کشتونه نه یعنی او بیجا کچا تلیخز کره مکشت و چه آبه اگر لهنبر داعشی تب کشن سر چاو نه پروبلمه هبونا داعشی جی لروجاوی کردستانه پیشمرگین روش دکارن بچن ببن بشکی قصده لوی داره جیه بگرن قط نخمه باردکن به قصده را هون دکارن بدن بستینن پارلمانتری بری عراقی خالد محمد اشکره کرد که بغداد 26 میلیارد و 709 میلیون دینار یعنی پر عراقی جمعش گشتی دو مهان آهزین پشمرگه و سازین اولهیه ین هرم بریه خالد گوت پره نهات یشاندن موچه هزین پشمرگه روژن و ین هزین حسن یزدان پنایه خالد محمد اشکره دکه که ایرو وزارت دارایی و آبوری جدولا موچه هزین اولهیه پاربکر تیده هاتیه دیار کرن که بغداد 26 میلیارد و 709 میلیون دینار معاش دو مهان آهزین پشمرگه و سازین اولهیه ین حکمت خود کریه خالد دبیجه او پره که بغداد نشاندیه bütçeye heza peşmergeyen roje kunaha erkavan parastana hezin Türk lnava xaka heremiye herva maaşen hezin Hesen Yazdan penajine hatiye şandın ev heji lidiji xwa peşandanan tene bikarane Xalid Muhammed dibêje pêwîst e xelk û hêzên ewlehiyê yên Herêma Kurdistanê bizanibin wê perê wan her du hêzan ji bütçeya Herêma Kurdistanê wê were dayên eger hêza rasteqîn a pêşmerge هزندن این اولهیه به معاش بمینن سبه دوسبه سدم معاشن پیشمرگین روژه ایدی جالی ایراقی و نایداین رژیم ایرانی دستور ناده مالبات و پاریزر سردانا انداما کجاری وریشه مرادی بکن و مهک زیدتر آگاهی جاین نای گرتن اکتیویست مافی جنان و انداما کجاری وریشه مرادی جیه کتابه 2023 و لگرتیگه اوینه لایرانی تیرا گرتن دنوا سی مهین در باسپوی ده جبر نقاشیان او شاندن نقاشخانه لبله تو تداویه که نهاتیه پیکانین
beriya 2 hefteyan de dema danişîna duyem ya werîşe Muradî de yani mahkema wî de parêzerên wê xwastin dozê lêkolîn bikin serî li dadgeha Tehranê dan lêbelê ji wan re hate gotin ku dozekî wisa li gel wan tune ye û carekê din jî sêlêdanekî wiha nebin pêşiya dadgehê pir balkêş e. Werîşe Muradî di yekê tebaxê de li bajarê Sinê ji aliyê muhafizên şoreşê ve hatibû revandin piştî lêpirsîna 2 hefteyan hate girtin şandin girtîgeha Evînê bi îddiaya endametiya rêxistinê tê darizandin. Hevserokê giştiyê kenekê Ehmed Karamûs li Hewlêrê ye serdana Hizba Komünîst ya Kurdistanê zehmetkeşan ya Kurdistanê serdana Tevgera Demokratîk ya Gelê Kurdistanê kir. Di serdana hevserokê kenekê Ehmed Karamûs de mijareke sereke dagirkeriya dewleta Tirkiye li ser xaka Başûrê Kurdistanê bû. Armanc ew e hemû aliyên siyasî di çarçoveya projeyeke niştimanî netewperwerî de li hev kom bibin. Serdana hevserokê kenekê di rojên pêş de jî wê dewam bike. Tişta ku tê mereqkirin ew e gelo di nava ajandaya Ehmed Karamûs de hevdîtina bi pedekê heye yan tune ye. Piştî vê nîvroyên bi telefonê rayedarê wan kir lêbelê bersiv nedan. Mixwaz ji kenekê rû rast bipirsim di serdana wê ya Başûrê Kurdistanê de gelo niyeta we heye hûn bi pedekê re rûnên dora masê hûn niyeta pedekê bipirsin. Ji vir û pêve hûnê çawa tev bigerin? Hakikaten dewleta Tirkiye çi ji we dixwaze? Zextekî çawa daniye ser we? Şantajekê çawa daniye ser we? Hûn hevkariya bi dewleta Tirkiye re hûn gelo bi riza dilê xwe dikin? Yan jî hakikaten şantaj heye li ser we? Ya li hemer dagirkeriya dewleta Tirkiye li Başûrê Kurdistanê serhildan heye, raperîn heye, millet li Hewlêrê dewekê rabiye ser xwe lêbelê hêzên pêşmerge diçin wan ji hev belav dikin. Em ji çapemenî Arab pê dihezin. Li Bexdayê jî Arab û Kurd bi hev re rabûne ser piya ez behsa gel dikim. Hebûna dewleta Tirkiye red dikin. Operasyonên askerî yên dewleta Tirkiye red dikin. Hêzên Herêma Kurdistanê hewl didin gel belav bikin. Dîsa mesele tê digere mesela mîvanperweriyê ye. Dewleta Tirk, askerên dewleta Tirkiye li welatê me mîvanin bi çek û silahê xwe bi potînê xwe hatine tiş nabe mîvanin zarok û zêçê me qetil dikin nexeme. Em li hember wan serê ranekin eyb e lo? Eyb e. Bila li vê derê be ne mesele. Diyalog şert e, divê diyalog hebe. Eger baqil bin çi dibe bila bibe di demên herî dijwariyê şer de jî divê daîma mirov qanalekî hevdîtinê bibîne. Yani mirov ew qasê jî xwe ber destê dewleta Tirkiye ber nede. Nexweş e. Hevan no CPT dibêje CPT saziya aştiya civakî saziyekî Amerîkayê li Başûrê Kurdistanê lêkolînan pêktîne dibêje Tirkiye de mehekî de 381 caran êrişî Herêma Başûrê Kurdistanê kiriye. Tîmên aştiyê yên civakî CPT diyar kir ku ji ber êrişên Tirkiye neh gund hatine valakirin 381 caran jî êriş hatine kirin. Berpirsê saziya CPT Kamran Osman li ser bandora şer eşkere kir ji 15 Hezîranê heta 15 Tîrmehê leşkerên dewleta Tirkiye 381 caran Herêma Kurdistanê bombebaran kiriye. CPT bi taybetî li ser êriş topbaran bombebaranên İran û Tirkiyeyê li ser Herêma Kurdistanê kar dike. Li gorî rapora CPT'yê 339 êrişên vê mehê bi balafran 35 biriya topxaneyan 7 êrişî biriya dronan pêk hatiye. Kamran Osman berpirsêrê saziyê da zanîn 289 êriş li Duhokê pêk hatine, 48 êriş li Hewlêrê, 43 êrişî di nava xaka Silêmaniyê de hatine kirin. Li gorî raporê navçiya Şingalê jî tenê carekî hatiye bombebaran kirin. 384 malbat di nava mehekî de koçber bûne, 68,000 donum zevî şewitîne, 19 xanî zirar dîtine. Li gorî gotina Kamran Osman berpirsêrê CPT dêra Miskayê jî ji ber bombebaranan ji ber topbaranan zirar dîtiye. Heta elektrîkê ya gundê Bergarê û Miskayê jî zirar dîtiye. Tiştekî din ya balkêş heye ji kerema xwe re guderî bikin. Pir balkêş e kesên ku di wê derê re derbas dibin mesajekî tê telefonê van kesan dibêje hûn bixêr hatin Tirkiye. Li derdora Duhokê wextê ku merû ji welatekî derbasî welatekî dibe mesaj tê dibêje hûn bixêr hatin filan welatî. Li nava Duhokê derdora gundê Duhokê saziya CPT eşkere dike. Baweyekî peyama bixêr hatina Tirkiye ji telefonê wan re tê. Li gorî CPT'yê di 6 meyên dawî de Tirkiye 1076 caran êrişî Herêma Başûrê Kurdistanê kiriye. Ev skandal e. Ama ji sedî nû û sisiyê êrişan birêya balafran çêbiye. Êrişê din jî birêya dron topxaneyan bine.